Bismillahirrahmanirrahim. Ey van kesê ku hûn peyva partiyê siyasî hûn diçin. Hûn wa dikine Rebbê xwe, hûn wa dikine îlahê xwe. Hûn mafê qanûnçêkirinê û hakimiyetê û rêveberiyê û yewnetimê hûn dikine destê wana de. Hûn wa dikine wekîlê xwe, hûn dikine xudayê xwe, hûn dikine Rebbê xwe, hûn dikine îlahê xwe. Ka mêzên vê ma Rebbê alemê di behsa bavê me İbrahim aleyhisselam de çi dibêjî? Suretê Şuara. Ayet 75. İbrahim pêxember ji ware got ka ji min re bêjin avanê gon ji ware îbadet dikin win û bav û kalê xwe berê. Ha vana neyarê min in. İlla Rabbê alemê ew ne Rabbê min. Ew ne neyarê min e. Naxwe divê ku em jî van taxûta, van partiyê siyasî, van îlah û Rabbê sixta em bikine neyar ji xwe re. Ellezî xeleqenî fehuwe yehdînî. Ew ê ku ez xuliqandime, ez ji tunebûnî afirandime, çêkirime ha ew ê min hîdayet bike. Naxwe kî xaliq bê, hîdayet jî rênîşankirina riya rast jî destê wî de ye. Naxwe heger em hîdayetê riya rast bixwazin divê ku ew kîtaba ku Allah Teala ji me re şandî em pey wê herin. Hûn bêna wela em vê Quranê vê şerîeta Allah Teala qebûl nakin. Însanekî weke me bila me hîdayet bike Riya rast şanî me bike qanûn û nîzama ji me re çêke. Ya ma qey wî însanî win xuliqandina heta ku karibê we hîdayet bike. Ela ya'lemu men xeleq. Ma ê ku xuliqandiya ma nizanê bi mexlûqê xwe. Ew çêtir dizanê. Bê kê tu çêkiriya ew ji te çêtir û ji xelkê çêtir bi te zanê. Weke yekî ku makînekê, cîhazekê elektronîk, sinetekî çêbike bê çilo ew ji hemû kesî bêtir sinetê xwe fêm dike. Allah Teala jî ji ber ku xaliqê me ye ew ji hemû kesî û ji me jî çêtir bi me dizanê ew ê me hîdayet bike. Divê guna xwe ji qanûna wî pê ve em qanûna ti kesî dî ji xwe re rêber û rehber û qilawuz û navîgasyon qebûl nekin. Ew ê ku taam didê min, ew ê ku avê didê min, dema ku nexweş ketim ew e min şîfa dike. Ew ê ku min dimirênê û peyre wê min sax bike. Ha eva yê ku min hîdayet bike. Yê ku nikaribe xwarinê bide min, nikaribe min şîfa bike, nikaribe avê bide min û ez nexulqan dibim. Ew nikarê min hîdayet jî bike. Êdî dev ji va taxûta berdin, dev ji wa berdin.